Danê vê êvarê karwanê ku ji kantona Hesekê bi rê ketibû gihîşt bendava Tişrînê. Nobedarên ku gihiştin bangên xwe li ser bendavê anîn ziman û xwestin şer bi dawî bibe, aramî û ewlehî li herêmê serwer bibe. Her wiha diyar kirin ew ê piştgiriya şervanan bikin û heta dawî li ser xeta azadiyê ya Rêber Apo têbikoşin. Nûçegihana me Ciwana Cima bi azlayfekê nêrînên xelkê girt û ji me re ragihand. Îro 96 roj in ji nobeta bendava Tişrînê ku gel bi coş, bi heyecan, bi moralekî gelekî xurt nobeta xwe li ser bendavê dewam dikin. Vê êvarê jî gelê bajarê Hesekê, Dirbêsiyê, Zirganê, Til Temirê, Hol û Şedadê digihêjin bendava Tişrînê. Niha jî êdî ew li ser bendavê ne. Şev bihêrkeke xweş li dar xistine. Tê de dîlan, stran, biçûk û mezin hatine li ser bendavê da ku nobeta xwe dewam bikin. Bi sloganên Bijî berxwedana Qesedê û Bijî berxwedana YPJ gel nobeta xwe li ser vê bendavê Tişrînê dewam dike. Ger hevkarê min Loran hinek dîmenên rasteraj were bidê xuyanîkirin. Ji coşa gelê kantona Hesekê ku bi stranan şevên xwe derbas dikin ji heft salî bigire heta bi 80 û 85 salî jî gel li ser bendavê ye û nobeta xwe dewam dike û palpiştiya xwe ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dewam dike. Bînerên hêja êdî kêliyên serkeftinê ev gelana li ser bendava Tişrînê nobetê digirin yanî kêliyên serkeftinê jiyan dikin. Çimkî îro piştî em bêjin 24 şehîdan li vê derê canê xwe feda kirin ji xelkên sivîl ku li ser vê bendavê jiyana xwe ji destan û şehîd ketin. Niha hêdî hêdî ber bi kêliyên serkeftinê ve diçin. Gelê ku niha hatiye jî kantona Hesekê ye. Ez werin cem dayika destpêkê. Silav ji were yadê. Ehle û sehle ser çava. Bi xêr hatin. Ser çava ehle û sehle. Ev çend car tu tê vê derê? Ev cara sisiyayî. Her bijî ji te re. Tu dixwazî niha vê cara han çi bêjî? Ez dixwazim bes em dawî bibin. Çi bi dawî bibin? Tişrînê em dixwazin dawî bibe bes. İnşallah yani, inşallah serkeftin bê. Sağ Ez dibêjim ev şer bes e, bera agirbest çêbibe, êdî şer em naxwazin û em naxwazin xort û qîzê me şehîd bikevin. Em ban dinya û alemê tevî dikin mafê mirova. Êdî heta kengî şer, dawiya şer nayê, em dixwazin aşitî, yekîtî, wekhevî, êdî bes e şer. Ez çi dibêjim ya dê em jî îro hatinê ev hatine seda Tişrînê bi rastî em jî dixwazin êdî bes e, bes e kuştin, bes e şehîd, qîz û xortê me Bi rastî her yek wek gulan e. Me me şehîdê xwe bi gula av dayê. Em nema şehîda dixwazin. Bes e. Em îro em aştiyê dixwazin, wekhevtiyê dixwazin. Ê me em bi rastî em em ti carî em naxwazin dilê dayika bişewite. Ne dilê de çi dayikê heb naxwaz dilê wan bişewite. Bes e îro. Tu dibînî serê malê di do sisê zarokê wan şehîd in. Yanî me ev dayikana jî bes e dilê wan naşewite. Heya kengî Heya kengê me kuştinê bidin. Em jî dixwazin aşîtî, em jî dixwazin serewekheftî, em jî dixwazin seda me rizgar bibe, têkev destê me. Bi xwîna şehîda ev sedaya hatî avakirin. Bi şehîd Egîd, bi Arjîn, bi Îvan, bi bi Cem, bi her du hevalê me li ragihandinê, bi Menîce, yanî bi rastî jî înşellah yê bi xwîna wan Ez esed rizgar bibû rizgar bibû û bijî bijî berxwedana Qesedê. Bijî ji te re jiyanê her hebî gelek spas. Belê mînerên hêja ve dîmenên rasterast ji coş û heyecana gel li bendava Tişrînê gel bi coş û heyecan nobeta xwe dewam dike. Ez li vir peyama dawî werbigirim. Silav ji te re ya bo. Ev çend car tu tê bendavê? Ev cara diday em tên bendavê. Em ji wana zarokê xwe tên, qesedê zarokê me nin. Ji ber îro hebûna me bi qesedê yê û em hatin zarokê xwe biparêzin. Ji ber gel qesedê yê û qesedê jî gel e. Yanî bi rastî îro ro ê gihiştin em li ser vê axê jiyan bibin. Ev şervanê azatiyê nin, şehîdê me nin. Ji ber ev şehîd zarokê me nin, zarokê vî gelî nin. Lê em mecbûr in em bên zarokê xwe biparêzin, seda xwe jî biparêzin. Lê ti kes nikare vê îrada me bişkîne. Ew kesê ku vê îrada me bişkîn heger ew bi tang û topê xwe û teyarê xwe em jî bi îrada xwe nin. Lê ti kes nikare vê îradê bişkîn, ev îrade bi ser ketî ye. Lê em roj bi roj em van êrîşa bin pêk dikin. Ji ber ev bi vê berxwedana şehîda, bi berxwedana şervanên azatiyê em giyaştin vê asta hanê. Ev dezgehê di dest me de yê. Îro bendava Tişrînê bendava şehîda yê. Ji ber ki îro ev tekoşîn û berxwedana tê kirin bi wan hevalê gogê bi xwîna xwe, bi canê xwe axa me parastin, gelê xwe parastin lê em ê jî xeta wan biparêzin. Xeta Rêber Apo em ê biparêzin. Yanî ev rastiyekî ji bo gelê me. Lê em dev ji vê bendavê bernadin heta nefesa talî hebe, dilopa xwîn di canê me de hebe lê em ê tekoşîn û berxwedanê bikin. Yanî em dibînin îro ro dijmin paş ketiyê, heger ew êrîşek dide me jî ji tengbanbûnek wî yanî tengayiyek jêr çêbûyî êrîşa dide me. Lê gel bi ser ketiyê. Lê yanî em anha ana îro em li ser bendava Tişrînê nin, em li ser seda Tişrînê li vê derê tekoşîn û berxwedanê dikin gelê me, gelê sivîl ji ber Bi deha jî me şehîd li ser dan. Lê roj bi roj îrada gelê me jî xurt bû. Li ser bendava Tişrînê gelê sivîl. Lê bi hezara me şehîd wekî dinê jî dan ê şervanê azadiyê jî. Yanî em dîsa dibêjin di dawî de em bang gelê xwe dikin lê zarokê xwe xwedî derkevin, bendava xwe xwedî derkevin, lê şervanê azadiyê xwedî derkevin. Şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo. Her hebî belê bînerên hêja ev atmosfera roja not û şeşan e ji nobeta bendava Tişrînê ku gel li ser bendavê nobeta xwe dewam dike û 96 roj in gel bi rihê şerê gelê şoreşgerî li ser vê bendavê xwe girt û xwe digire jî. Êdî niha jî kêliyên serkeftinê jiyan dikin û dîlana azadiyê jî her li dar e.